Roj baş hevalna îro ez dixwazim strana Lolo Dilo strana wî solfeja wê stranê ji wer çekim. Parçeke qut e yanî ne dirêj e. Em dest pê bikin. Es do re mi mi es fa fa mi mi re do mi mi re re do si re re do si si. Va parçe yekem e. Hûn dubare dikin. Di navberê de jî gava hûn dubare bikin hûn vî nîtroyê lê têxin yanî ji bîr mekin ji bîr nekin. La sol la si do re mi. La sol la si do re mi. Yani mizrapa xwe jor da jêr da jor da jêr da hûn lê têxin. Parçî duba parçî dudî dukem jî ez bikim solfej wê jî bikim tu gava hûn wê jî dubare dikin di navbera wê de nîtroke din heye gava pêçek ber vê me kirî la la sol la si do re mi ew jî bê mî lê dikeve yani heta re tere û diqete ez parçî Dukem jî ji wer bikim, gava em dubare bikin ez wî nîtroyî jî be bibînim. Es si do re re do mi re re do do si re re do si si do si la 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 la. Gava wa lê xist parçî dudu nîtroyê wê jî navberê jî gava pêçek ber vê me kirî La sol la si do re diqet e. Û hêvîdarim hûn pêş kevin ew strana me giştik va ye. Îşala rojek din da peyviya Xwedê zemanê min ji bû hevalekî din straneke din xwestibû ez dixwazim solfejê were lê lê jî ez solfejê wê stranî jî çekim. Hêvîdarim hûn tengê sebir bikin. Ji ber wê jî destûra we dixwazim yanî îzinê we dixwazim yanî her tiştek zû zû nabe. Spas dikim li xwe baş binêrin li ti xweşî û şahî de bimînin.